Parastina destpêkê zayînê hat avakirin. Tabî dema hat avakirina zayînê giştî de xwe herêk parastina wî hebû. Xwezayî milê her tiştî de di wir de parastina a a rewa a tê de hat avakirin ew parastina jinê bi xwe xwezayî, civak, bi giştî de rêxistina wê ama tê binere rojana tê hat guhertin. Demê şoreşa de, demê resmaliyê de hat guhertin, rola jinê di parastinê de hat tinekirin. Ama dema ana de, dema me yê şoreşa Rojava de rola jinê di parastinê her her xurtir bû. Destpêka wê neqebûlkirina jinê meselen di parastina xwe de timî mafê wê jinê tune bi xwe biparêzim, jin nikare bi civakê biparêzê. Ama guhertina jinê di zihniyeta de giştî de taybet wek zihniyeta Zikûrî a bi hezar salî ser jinê de eno jin nikar mafê tine xwe parêzi xêncî xwe jî parêz timî mehkûmê xêncî wê jinê parêzi jin jî li hemberî ve tekoşîn kir tekoşîna desthilatdariyê tekoşîna resmaliyetê tekoşîna bi hemî rengê siyasetê ser jinê de hat meşandin eno jin nik mafê tine ne xwe parêz ne xêncî xwe ama şoreşa rojava herî mînak şoreşa jinê tê de jin bi xwe xwe parast civak parast. Herî taybet wek tê zankirin jin dema di rola a sereke de parastina civakê kîjan bû parastina milê eskerî ê hiş rola jinê. Tabî em bêjin nebêjin ew eskerî rengekî esasî bo me jin civakî ama ne her tişt eskerî parastinayê. Parastina nerxê jinê şoreşê. Ew şoreşa a jin hemberî dagirkeriya DAIŞ hat sekinandin ti kesek nikarîbû jinê xwe parast. Jinê xwe parast, li hemberî wê hat sekinandin. Sembola azatiya jin ku dihat xuyakirin Arîn Mîrkan de. Arîn Mîrkan ew bû sembola azatiya jin. Jin bi xwe rola wê sembola di Rojhilata Navîn giştî de jin tê de. Em bînin ser warê parastinê, parastina çandinî heye, parastina ziman heye, parastina siyasî heye, parastina hiqûqê mafê jinê de. Em bikin vana giştî de tu nikar ji hevdu qut bikî. Her tişt pevdu girêdayî silsilak pevdurê. Ema tebî wek jin dema îro em tê de parastin çi jinê tê xwestin, jin çi rengî kar xwe biparêzê, jinê vegere cewherê xwe. Cewherê xwe yê esasî, cewherê çerê her însan bi xwe bi xwe parêzê. Mesela em dikarin bînin wek mînak çerê gul xwe diparêzê wek serokatî jî dibêje gulek dema xwe diparêzê bi derziyê xwe ew nahêle stiriyê xwe nahêle kesek wê qut bike. Ev jî tê wateya xwezayî bi xwe xwe diparêzê. Tebî dayik dema xwe diparêzê Zarokê xwe diparêzê, çanda xwe diparêzê, xwedabûna jinê di parastinê de çi ye? Di rolê siyasî de ana meselen wek em jin wek di rolê siyasî de jin çi karibe mafê jinê di rolê siyasî de biparêzê. Parastina jinê di rolê siyasî de di nav qada de nav her tişî de jin tekoşîna dike ev xwe siyaseta a li hemberî jinê tê kirin. Meselen jin nikare mafê xwe parastina xwe siyasî bike. Ana rolê herî esasî tê de wek jin mafê xwe yê siyasî de, mafê hemû jina de parêzê, heqê wan bide. Em karin bînin ser ziman meselen ana karin parastin û tundî her du pevdû tê girêdan. Meselen tundiya ser jinê ana tê kirin. Meselen hek jin esasê wê tine ba parastina xwe bikira nikarîbû li hemberî vê tundiyê jî bê sekinandin. Meselen rojane tundî ser jinê tê kirin, qetilkirin tê ser jinê tê kirin, tecawizkirin. Heta roja îro tê de em giyana qernê 21ê tê de, qernê azadkirina jinê de hîn rengê tundiyê hîn bêtir tê kirin, jin tê kuştin, jin tên îxtîsabkirin, jin bi rengê întîharê tê kirin. Mesela ev giş bi rengê tundiyê ser jinê ye. Ti veger veneger ev tundî heta roja îro ser jinê tê maresandin. Ama îro ro jin eksî wê îsbat kirî û jin kari bi xwe biparêz û kari civaka xwe jî biparêz û kari nav nav cîhanê de gişî jî heqê parastina jinê bixwaze di mafê hiqûqî de, di mafê munezemata çi rengê civakê de iqtisadî aborî jin kare xwe biparêze, kare jinê dinê jî biparêze. Em bikin nekin îro ro meselen dikina ki ew hikmê adat û teqalîdê civakê tê de vedigere ser me jinê de. Jin bi şekil am tesîra wê yê tesîra bavik salarî ye. Yanî tu bikî nekî jî nikar xwe dûrî wê bixwe. Em wek mentiqak şerqî ne tesîrê olê her tiştê wê li jinê vedigere. Jin mehkûmê wê dike vedigere. Herî tiştê ê ê tê kirin jî îro jî di mafê jinê de meselen parastina jinê di di milê qanûnî de meselen qanûnê dewletî giştî de meselen em bînin mînak ser qanûnê dewletî de meselen mafê jinê nadîne nahêle jin xwedî misyon û rola xwe be. E herî mînak herî dawî tê de meselen wek mafê jinê parastina jinê distûrê Sûrî de jî ne ew mafekî jin e meselen jin distûrê Sûrî de jî tê de hazir bi mafê xwe heqûqê xwe ew neqebûlkirina ema israra jin îro li diro de. Hîn bêtir e ew jî tevlî wî mafê xwe, hiqûqê xwe bibe, hîn bêtir tekoşînê bike. Herî dawiyê em dixwazin bangewazî ji hemû jinên cîhanê giştî de, jinên Rojhilata Navîn giştî de em wek jin di munezemetê ê hiqûqî ê ê giştî de ê ê munezematê cîhanê giştî de ê ji bo jinê, mafê jinê em bibin yek, em yek helwest bin hemberî vê tundiya li ser jinê de em bisekinin û em karibin Hîn bêtir heqê jinê û hîn bêtir xurtbûna jinê de hîn bi rengekî din, bi rengekî mafê siyasî de, mafê di wê jinê de hîn em bêtir parêzin tevahî jinên cîhanê giştî em herî dawî dibêjin.